Silav û rêza guhdar û temaşevanên Bûyer FM berdewam bikin xeleka xwe ya gulava sibehê beşê hevpevînî ji bernameya xwe me bidin destpêkirin hemahengiya zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê mufadeleya 22 2023 ragihandiye û dest bi tomarkirina navê xwendekaran li ser vê mufadeleyê hatiye kirin. Bo bêhtir agahî û zanyarî derheqê rêjeyên mufadeleyê û çi beşên nû hene, wê mêvana me birêz Awaz Silêman, Cîgera Hevserokatiya Zanîngeha Rojava. Roj baş. Roj baş. Gelek spas bo amadebûna te birêz Awaz. Destpêkê em behsa mufadeleyê bikin we di çi qasî demê de ev encam hazir kirine? Silav û rêz ji bo we, ji bo hemû guhdarên Bûyer FM. Belê. Ji xwe ev kar û xebatê me yê mufadeleyê ji em dikarin bêjin ser saleke xwendinê dest pê kir. Yanî wek civîn, nîqaş di navbera hemahengiyên zanîngeha û desteyên perwerde û fêrkirinê. Yanî di encam de wek ev mufadeleya sala 2022 2023 hat ragihandin. Baş e, pîvanên we li ser çi hatibûn avakirin? Ji xwe wek pîvanên mufadeleyê li ser du bendan tên avakirin. Yek jê rêjeya serkeftinê a xwendekaran di qonaxa amadahî de û ya a din jî li gorî derfet, li gorî taybetmendiyên zanîngeha, li gorî sîstemên zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Yanî li gorî her du bendan em lihevkirinekê çêdikin û ev pîvan û şert û mercê me tên diyarkirin. Baş e birêz Awaz par nerazîbûn, xwepêşandan her wiha mangirtin li ser mufadeleya we çêbû. Îsal we çi nû ji şagirtan û xwendekaran re hazir kiriye? Ji xwe wek îsal sîstemek nû hat avakirin. Par wek gotegot nerazîbûnek hebû ew ezmûnek navendî hebû. Xwendekar du ezmûner derbas dibû û 30 ji sedî ji rêjeya wî bekelorya dibir û 70 ji sedî ji rêjeya ezmûnê. Lê îsal ji xwe gom digot piştî nîqaş û civîn navbera zanîngeh û desteyên perwerde û fêrkirinê yanî li gorî rêjeya xwendekar a qonaxa amadehî tedî ew li gorî nirxandina wan a li ser sê salan tê hesabkirin. Yanî me jî wek zanîngeh ew rêjeya xwendekar me îtîmad kir. Îsal li tu ezmûn tune wek sala borî? Ezmûna navendî tune lê hin beşê me ew ê hevdîtin hebin, hin beş taybetmendiyên wan hene. Mîna beşê avasaziya ekolojîk yanî pêwîst e xwendekar di aliyê dîzaynê de, di aliyê winedayînê de biçekî tecrûbayê fikirayî hebe û hin beşên me jî hevdîtin hebin. Yanî bes lê ew ezmûna navendî ewa ku xwendekar tê derbas dibû tune ye. Baş e. Rêjeyên qebûlkirinê yan nisbeyên qebûlkirinê xwendekaran bo beş û fakulteyan ji çi qasî dest pê dike? Ji xwe rêjeya me herî kêm ji şêstî dest pê dike û a herî bilind 96 e. Dixwazim beşên hestiyar û tên xwestin weke bijîşkî her wiha endezyarî çi pile ji bo wan hatine destnîşankirin? Ji xwe beşê me yê sereke beşê bijîşkî ye. Rêjeya na 96 hatî diyarkirin. Ew ji xwe taybetmendiyek wê beşî heye. Wê xwendekar di sala amadehî de derbas bibin. Destpêkê wê bên qebûlkirin di mufadeleyê de derbasî xwendina xwe bina sala amadehî. Lê li wê dekê pîvan hene, pîvanên sala amadehî ku xwendekar bi ser nekeve wê sala piştre wê derbasî xwesteka xwe yê duyemîn bi a ku di mufadeleyê de secilandî. Yanî ew bi xwe rexbe bi rastî xwestek pir heye li ser beşê bizîşkî û her wiha beşê min endizyarî jî li gorî taybetmendiyên wan li gorî pêwîst asta xwendekar serkeftî hin beşan de hin materyala de yanî ew jî me rêjeyek jêr danî û wek destpêkê jî min got li gorî rêjeya serkeftinê a xwendekaran. Bijîşkî 96 96 e û beşê endizyarî ji xwe piştî bijîşkî li cem e beşê biyokîmyayê wek beşekî nû tevlî Zanîngeha Rojava bûye û piştre beşê endizyarî dest pê dikin. Baş e, em bên ser mijara tomarkirina navên xwendekaran bo mufadeleyê kengî dest pê kiriye û kengî bi dawî dibe û çend navendên tomarkirinê hatine destnîşankirin? Ji xwe tomarkirin ji sêzdeh mehê dest pê kir heya 22 mehê bi dawî bibe. Çar navendê me hene. Yek navend li Zanîngeha Rojava, ya duyemîn li Zanîngeha Şerq, li navenda Zanîngeha Şerq, ya sêyemîn li Zanîngeha Kobanê û ya çaremîn li navçeya Şehbayê li mintiqa Ehdas. Ew jî ji bo xwendekarê me yê Efrînê li wê dikê xwe tomar bikin. Tomarkirin ji xwe dest pê kiriye. Kîjan dem hatî destnîşankirin bo xwendekar karibin serî li zanîngehê bidin? Ji saet çend heta çi qasî? Ji saet heşt û nîvê sibehê heya du û nîvê nîvro. Belê. Kaxez û belgeyên pêwîst bo tomarkirinê çi ne? Kaxizên pêwîst li cem me heşt wêneyên kesayetiyê xwendekar, kopiyek ji nasnama wî na, pilgeyek ji komînê, wekî din jî xwendekar bawernama wî resen a bekelorya wê natîne. Xwendekarên ji malbatê şehîda ji me re pilgeyekê ji saziya malbatê şehîda tînin, tedî taybetmendiyên Wa hene. Yanî li cem xwendekarê malbatê şehîda em sê pileya ji war zêde dikin wek ji bo ji wan û xwendekarê me ê ku temenê wa ji 21ê mestir ew pilgeyekê ji erka xwe parastinê tînin. Baş e. Hejmara xwendekarên ku îsal dê li Zanîngeha Rojava bêne qebûlkirin wê çi qas be? Hejmar, tam hejmarek wek bê em bêjin deqîq tune lê em di navbera 1600 xwendekarî ta 1700 xwendekarî em dikarin Di nav Zanîngeha Rojava de qebûl bikin. Beşên nû, fakulte û peymangehên nû çi hatiye vekirin? Wek fakulteyek bi serê xwe Fakulteya Zanistên Siyasî îsal hat damezrandin di Zanîngeha Rojava de. Her wiha beşekî nû bi navê Biyokîmîstrî, kîmya heyewiyê. Ev tevî tevlî Fakulteya Zanistên Xwezayî û Teknolojî bi û hin guhertin di nava fakulte û peymangehên zanîngehê çêbûn mîna Peymangeha Teknîkî, beşê wêna, mîkatronîk, îtîsalat, komputer ev bûn beşên endizyarî. Her wiha hin peymangehên navîn li cem me hebûn mîna Peymangeha Rêveberî û Darayî, Peymangeha Medenî ev bûn peymangehên bilind. Baş e, dixwazim vê bipirsim, gelo kesên ku bekaloryaya kurdî bi wan re tune bin têne qebûlkirin li ser mufadileyê? Mixabin bi rastî ji bo derfetê me ji ber hin pêwîstiyê me em nikarin ji xênî bawernameyên kurdî qebûl bikin. Yanî hejmarê xwendekara bi rastî sal bi sal ê derçûyê rêveberiya xweser ber zêdebûnê diçe û ême jî wek derfetê zanîngehê tenê em dikarin xwendekarên rêveberiya xweser qebûl bikin. Baş e we diyar kiriba ji xwe îsal hûn ê derfetê bidin kesên ku bawernameyên wan kevn in yên rêveberiya xweser Lê nikarîbûn li zanîngehê bixwînin. Kîjan dîrokê bawernameyan û hûn ê werbigirin û rêjeya xwendekarên ku hatine destnîşankirin? Wek rêje bi rastî me diyar nekirî, lê me derfet dayî xwendekarê ku ji 2019 ta îsal xwendekarê ku derfet negihişt wana ku tevlî zanîngehê bin yanî tu carî ne qeyd kirine ne di fakulteya dixwendine ew dikarin îsal bên tomar bikin û tevlî mufadilaya îsal bibin. Em derbasî babeteke din bibin bo xwendina masterê yan macister em bibêjin li Zanîngeha Rojava çi beş hatine diyarkirin û şertên mercên qebûlkirinê çi ne? Ji xwe wek salê borî de gelek enstîtuyê xwendina bilind a hatin avakirin. Ji xwe enstîtuya destpêkê enstîtuya zanistên civakî bû. Piştre enstîtuya biyoteknolojî bi beşê xwe ê betrol, betrokîmya, beşên çandiniyê bûn. Di îsal de du beşê din tevlî ev Enstîtuya Biyoteknolojî bû, beşê bîrkarî û beşê kîmya dest bi qonaxa xwe masterê kirin. Ji xwe ev heye demek me diye hatî rakandin. Grûpa di dua a Enstîtuya Zanistên Civakî wê dest bi mastera xwe bikin û her wiha dawiyê de me Enstîtuya Xwendina Bilind ya Dîrok û Şûnwarê hatî avakirin. Xwendekar ji xwe wek 13 mehê ta 25 mehê tomarkirin dest pê dike. Ew jî sê beşê wê sereke hene, dîrok, şûnwar û zimanên kevn in. Dixwazim vê jî bipirsim birêz Awaz, bo girêbest û lihevkirinan bi zanîngehên navdewletî re hûn gihîştine çi qonaxê, di têkiliyan de xebatên we di vî alî de çawa ne? Ji xwe hewldayîn û kar û xebat berdewam e ji aliyê têkiliya û hevkirina bi zanîngeh û zanîngeh her wiha têkilî bi akademîsyan ê navdewletî. Yanî bi rastî alîkariyekê didin. Her wiha em bêjin hevkirinek jî hene. Yanî di dema dawî de nêzî 150 akademîsyan bi rastî alîkariyek madî, manewî her wiha akademî da Zanîngeha Rojava. Ji xwe em yanî kar û xebatê me berdewam e bi rastî. Pirsa dawî projeyên Zanîngeha Rojava bo pêşxistina pêvajoya xwendinê li deverê çi difikirin ku bikin? Ji xwe bi rastî pir projeyê me hene. Projeya sereke ew li cem e em bilindkirina asta xwendekaran ji aliyê akademî yanî ew armanca me yê sereke ya Zanîngeha Rojava yanî ji aliyê vekirina xwendina bilind ji aliyê masterê, doktora Ev armancê me yê sereke. Her wiha li cem me projeyên din jî hene wek em bêjin. Ji aliyê derfet yanî ku xwendekar dikarin xwendina xwe berdewam bikin mîna mexabir, mîna materyalên pêwîst ji bo em bêjin aliyê pratîk di xwendekar xwe pêş bixin. Wekî din jî wek ku beriya niha hate got yanî lihevkirin û têkilî bi zanîngehên navdewletî bi ceme zanîngehê wekî din ê li Sûriyê ê li Misrê. Ev jî ji bo derfet bigê zanîngeha Rojava û her wiha asta zanîngehê bilind bibe. Zor spas birêz Awaz gotinek da wî peyama wan dixwazin çi bibêjin? Em jî we spas dikin û hemû kadroyên Bûyerê FM. Bi rastî gotinek dawî ji xwe em serkeftinê ji bo hemî xwendekarê xwe dixwazin û ji xwe ev yanî her sazî her cih gorî şert û mercan tên avakirin. Yanî ew dema ku em şert û merca datînin yanî ji bo qebûlkirina xwendekara eger xwendekarek li dervî zanîngehê ma yan nehat qebûlkirin ev nayê wateya ku em dixwazin wê dûr bixin. Lê ew çi ye em dixwazin xwendekar her xwendekar li gorî asta xwe li gorî pîvanê xwe Yanî di hemû beşa de bê qebûlkirin. Yanî dîsa em dibêjin zanîngeh ji bo vê civakê, ji bo va xwendekarê me ye û em serkeftinê ji bo we dixwazin. Zor spas Birêza Awaz Silêman, Cîgira Hevserokatiya Zanîngeha Rojava ku te li gel me bû. Me behsa mufadeleya 2022 2023 kiriye ku tomarkirina navên xwendekaran 13 mehê dest pê kiriye û berdewam e ta 21 mehê bawer im. Em ê li vir hevpeyvîna xwe bi dawî bikin, piştî vê navberê li bendî me bin.